Jina eşkirdar, nivîskar Selman Dilovan û berhevker jî Selîm Temo. Li gundekî quntara çiyê de malek hebû. Xwediyê vê malê mirovekî mulayîm bû. Vê kesî ti caran bi maliyên xwe re li ser ti tiştên gengaşî nedikir. Bi tu kesîn re jî şer nedikir. Lê belê gelek hêjar bû. Rojekî ji ber ku tiştek di malê de nemabû, jina wî jê re got: Mêrgo, di hema îro here bajêr vî conegayî besûkê û bifroşe. Belkî te pê tiştek ji van zarokan re anî. Mêrik ser gotina jina xwe rabû, conega da pêşiya xwe û bi rê ket û çû. Di rê de rastî kesekî ticar hat, ticarî jê re got: Ma tu vî conegayî nabî firotnê? Mêriko got: Belê wela ez ê wî bibim firotnê. Ticar: Ma tu vî conegayî xwe nadî bizneka zayî. Ez dibêjim ji te re bizneka zayî ji vî conegayî çêtir e, belkî zarokên te jî hene. Tê her car şîr û mast bidê wan. Mêrikî ev tişt pejiran conegayê xwe da bi bizneka zayî. Di dilê xwe de got: Hey ez hatime, hey ez ê herim heta bajêr, belkî ez bazareka din jî bikim. û bi kindara bizna xwe girt û çû sûkê. Di sûkê de zilamekî ticar rastî wî hat. Fêm kir ku biyana û jê re got: Ma tu biznê nadî vî dîkî. Mêzê bike bê çiqas xweşika. Çima ez nadim, ma bazar ne bazar e? Mêrik bizna xwe jî didê bi dîkekî. Di rojeyê de di bazar lewra bi serbilîndî vegeriye malê. Di vegerê de rastî feqîyekî hat, silavê didê feqî, feqî silavê lê vedigerînê û mêrik dibêje: Feqîyê delal, bi ku ve diçe? Xalo ez ji malê têm, ez ê herim feqîtiyê, ma tişt ku tê? Mêrik behsa bazarên xwe dike, feqî dilê xwe de dibêje: Ez ê jî hina dîkê wî jê bisênim. Paşê jê re dibêje: Xalo ez dixwazim vî dîkê te bikirim. Lê wela em malbateka feqîrin ji bilî kumkê min tu tiştê min nîne ku ez bisînim nîne. Mêrik dibêje: Feqîyê delal, kum jî best e, ez qîma xwe pê tênim. Ma ne bazar e, deka kumê xwe bide min, ha ji te re dîk. Piştî ku mêrik dîk jî difroşe, kumê xwe dide serê xwe û berê xwe dide malê. Di rê de rastî bîrekî tê, dixwaze avê vexwe. Delwa bîrê berjêr dike, serê xwe ditewîne ku li avê mêzê bike, çima kumê wî ji serê wî nakeve. Bi gelek kûr e, nikare xwe berdê bîne bîrê û kumê xwe derxîne. Kumê keda rojê dewere û safî jî bike. Hê wisa di mêziyênê bazirganek qesta bîrê dike. Serokbazirgan hat serê bîrê, dît ku her du destê mêrikî di keleka wî de ne. Serokbazirganî jê re got: Bira, li te xêr e çi bûye? Xêr e bira, kumê min kete bîrê, lê ez nikarim derxînim. Dixim nake bira, hema îro serût here malê, ma dê çi bê? Ez ne li ber serûtiya xwe dikevim lo? Min conegayê xwe bir bazarê da bi biznekê, bizin da bi dîkekî, dîkek da bi kumekî, lê xim nake. Qeyî xêr tê de tune ye. De bira heydê bi xatirê te ez ê herim. Ma vê gavê tu herê malê jina te bela xwe li te nade? Wî ma wê çawa jina min bela xwe min bide? Ma ne şerm e? Serokbazirganî berê xwe da kesên dora xwe, tinazên xwe mêrikî kirin û gotin: Kuro mêzên hûn dibihîzin, ev çi mêr e ha? Mêrik jî serokbazirgana got: Heke tu bawer nake, were be mêvan, were mala me bibîne. Wela heger jina te deng neke, ez ê barê 20 hêştiran bidim te. Mêrik ev yek pejiran rabûn çûn malê, jina mêrikî li devê derî xatir hatin wan û çûn hundir rûniştin. Mêrikî gazî jina xwe kir: Keçek ka were ez serboriya xwe ji te re bêjim. Jina wî hat rûnişt, mêrikî û dest gotina xwe kir: Keçê welahî min ev conegayê me da bi biznekî. Jinekê got: Wela baş e kuro, em ê şîrê wê bidoşin bidin zarokê xwe. Hurmet welahî min bizin jî da bi dîkekî.
تمام ویس به بانگ بده اما پی رابن میجه چترا جنکه نه من اوجی فروت دا کومکی اوجی توان چترا تو ده بل مجب کی نک دنجی هیا خبر چیه دوگره دا از تی بوم چوم سر بیره که کو آوه وخوم کومه من کت بیره شکرش خود دیره کو کوم کت بیره نتو بویی مالا خود صد جاری آوا هون ها وستیانه که اشی و کوچیکم جنک راد به مرک جبر خود ده بازرگانی ود بیجه تدید نوسا سرک بازرگان راد به 20 باره دوان ده زلامی و پیروست که پشت شیوه بریا خود که و دچه چیروکام چون ناف دویا رحمل باب محمیه